Temaşevanên hêja kampanya bêguman bandoreke zêde kir hem li Tirkiye hem li Bakurê Kurdistan hem jî li wan Kurdên ku bi sala ye derveyî Kurdistanê dijîn weke nimûne Kurdên cihû yên ku niha li Îsraîlê ne bi riya medyaya civakî mirov dibîne bandor li wan bûye ew jî vîdyoyan belav dikin li ser medyaya civakî û bang li xelkê dikin bi zimanê xwe biaxivin, girîngiyê bidine zimanê xwe. Em ê niha vîdyoya Kurdekî cihû ji we re bînin ser ekranê, 50 sal in dibêje bi Kurdî neaxifiye, lê Kurdiya xwe her ji bîr nekiriye. Di demekê de ku li seranserî Bakurê Kurdistan û Tirkiyê proseya dersên bijarte bi rê ve diçe û sibe roja dawî ye, Kampanyayên ku îsal ji bo zimanê kurdî hatin kirin li ser torên civakî jî dengekî zêde vedan. Piraniya kurdên ku li welatên cîhanê dijîn bi riya hashtagên taybet beşdarî vê kampanyaya hilbijartina dersa bijarte bûn li Bakurê Kurdistan û Tirkiyê. Vîdyoyên xwe jî li ser torên civakî belav dikin. Vîdyoya kesekî bi temen e me got Cihûyekî Kurd e, li ser torên civakî belav bûye, ew dibêje 50 sal e bi Kurdî naaxifiye, lê heta niha jî Kurdî ji bîr nekiriye. Ew kesê ku vîdyoya wî belav bûye bi rastî navê wî nayê zanîn, navê xwe negotiye lê bi devoka Behdînan Kurdiyeke gelekî resen diaxife. Bi xwe cû me, cûye. Zimanê Kurdistan Kirmancî dizanim, ji bîra min neçûye. Ev e 50 sal e min neaxivtiye. Belê, ji bîra min neçûye, ez dizanim. Ewel niye hîç kes dige min baxivît ve ez dige ve ez digel vê.